Bozê Sîna yek ji çiyayên bilind û navçeyên Zozanî yên Rojhilatê Kurdistanê ye. Dikeve navbera bajarên Şino û Urmiyê li nêzîkî Başûr, Bakur û Rojhilatê Kurdistanê. Cihê wê yê cografî û bilindahiya wê bûye sedem ku wek navçeya çalên berfê nav û deng bide. Gelek caran çal û reniyên wê yên berfê heya dawiya havînê dimînin. Navê Bozê Sîna ji teht û kevirên wê yên mezin yên Qeşayê hatiye. Ji wexta ev navçe heye, cihê xwediyên ajelan û koçerên bajarê Urmiyê û devera Mergê werê bû. Ji bilî Kurdan, tin neteweyeke din li vê navçeyê nejiyaye. Bav û bapîrên Hacı İsmaîlê 65 salî li vê navçeyê ajeldar bûn. İsmaîl heya niha li vê navçeyê dijî. Wek behs dike, tin neteweyeke din ji bilî Kurdan li navçeya Mergê werê nejiyaye. Her wiha Bozê Sîna zozana Kurdên koçer e. 65 sal ömür me. 5 sal kîj min dal bûme. Li 6 salî heta nûke babim bû geraytewe. Li zamanê Pehlevîya ewwel, ne Pehlevîya dûm. Em menteqe pê delên menteqeyê Merg we. Li Xarê delên Terg we. Li destê rast delên Îşnû Deştebêl. Ew çiyaye ebînî pê delên Az. Ew çiyaye Az. Pêrê radê bew çiyaye dê deçiye berdî zer, Suwarê Zerê. Suwarê Zerê. Suwarê Zerê et tu dezanî ku Suwarê Zerê Kurdî ye. Kurdî ye, durist e? Bozê Sîna. Ew çiyaye ku bilind debînî pê delên Bozê Sîna. Bexda eger biraderek be mêwanî hatibî, weyla li Kurdî ziyatî hiç kes nehatiye. Bilindiya Bozê Sîna 3480 metran ji asta rûyê deryayê bilind e. Ji ber kanî û cokên avberfa Heliya ya Çiyê navçeyeke kêrhatiye ji koçeran re. Her sal ji destpêka demsala havînê û heya dawiya wê, koçer û pezvan li van zozanan diqesidin. Di demsalên germ de pileya germê li Bozê Sîna bi roj 20 pile ye. Lê bi şev bo jêr sifrê nizim dibe. Vê av û hewaya hênik bala geştiyaran ji temamiya Îranê kişandiye. Şêniyên navçeyê û dostên jîngehê gilî û gazinan dikin ku geştiyar navçeyê qirêj dikin û gelek naylon û plastîkan li şûn xwe dihêlin. Wextê me berê xwe kirê xelkekî zorê hatibû keyfê seyranê, lê mixabin her kesê ku tê zibl û xaşakê xwe li pişt xwe têlîtin. Me jî pêş da bernamezî kiribî hin de laylon medge xwînan, lêre me çiyawan wekû jînge parêz wekû çiyawan. Herkes bi erkê xwe rabî me kiris xir kirawe çûn weqan dilê me pê jîngê sujîtin. Şoleke zor zahmet jî niye, yani her xanewedeyek, her binemaleyek tête jîngê eger lerde herkes kirsê xwe kîvdestiyek bîtin, biketet kîvdestî de dige xwe bînîtin hindek kirs û xaşakel çiyayê namînît. Kenet kîvdestiyekî de herkes geşte ewelîn zerka şarewaniyê kenet zerkî de lerde pêlin, şoleke zor zahmet niye. Çend caran ji aliyê çiyavanên Tirk, Fars û Azerî navê çiya hatiye guhertin û nivîsên ser çiya bi zimanê xwe belav kirine. Lê çiyavanên Kurd vegerandine ser eslê wê ku navçeyeke Kurdî ye. Ew şeşê goşberê navê çiyayê Bozê Sîna du peyamên mezin û gewre me hene bû ew rojê. Yek em bişên navê çiyayê Bozê Sîna, navê hemû çiyayê dinyayê, hemû menteqê dinyayê xwedan gey, navê wan nehêne hewaz kirin. Peyama muhimtir em çiyayê Bozê Sîna her noqtekî ku em çînê em biparêzin temîstî biparêzin çiyayên me nebne çiya aşqaldanî setli zibala. Çün nesla paş me jî ihtiyacî heye bu çiyan heye, bu geryan heye, bu şînkatî heye, bu ciwanetî heye. Salane çiyavanên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê kom dibin û çend rojan li ser çiyayê Bozê Sîna derbas dikin. Bi stran û dîlanên Kurdî ji hemû neteweyên Îranê re dibêjin ev navçeyeke Kurdî ye.
Her wiha tabloyan jî salane bi Kurdî datînin.